Ev gotin ji şervanên Kurd ên di çeperên şer de li Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Bi rastî çiqo Kurd hene lê pir ji we vo dûr in dilî giyo bi we dimînin. Hewna niha gî li ser êgir in nizanin xwe çû bi we gînin û li kêlek we bisekinin û li hember dijmin şer bikin. Û ê din çiqo Kurd hene vê hêvarê duayê ji we re dikin. Duayê başiyê dikin, duayê qenciyê dikin, duayê serkeftinê ji we re dikin. Xwedê û melîketê xwe xwe bi xwe bi we re ye. Ji ber ku hûn Xwedanê heq in, hûn Xwedanê mav in. We tiştî nebaş nekiriye. Hûn ber zarokên xwe, ber malbetnê xwe, ber dayîk, bav, xwîşk û bira, ber xwe ve hûn şer dikin. Ji ber wê yekê qet kûk netirsin, bila dilî we dilî şêra bê, wek şêran biçerpînin. Û duayê Kurdan ji bo serkeftinê û parozandinê ji we re heye.